Çîroka mamê rovî. Carek ji caran rehmet li dê û bavê hazir û guhdaran. Carekê pîrek hebûye û çêlekeke wê jî hebûye. Pîrê her şev çêleka xwe didot û şîrê xwe bi deriyê mala xwe ve daliqand. Roviyek jî li wê derê bûye û her şev hatiye şîrê pîrê vexwariye. Pîrê jî her sibeh çûye û berê xwe daye ku şîr tuneye. Şevekê pîrê ji xwe re wiha gotiye: Wellehî ez ê xwe îşev veşêrim. Ka ev çi heywan e tê şîrê min vedixwe? Bûye şev pîrê dîsa çêleka xwe dotiye û şîrê xwe bi deriyê mala xwe ve daliqandiye. Dasek jî kiriye destê xwe û xwe li derekê veşartiye. Pîrê dîtiye ku roviyek hatiye şîrê wê vexwariye. Hema pîrê ji nişka ve dasa xwe heldaye û li rovî dawşandiye. Rovî baz daye lê duvê xwe xilas nekiriye û duvê rovî jêbiye. Rovî reviyaye û çiye cem hevalên xwe. Hevalên rovî bera wî dane û jê re gotine: Rovî, rovî duv qulûto, melkemoto tu ji kuve tê bûyê de here. Rovî jî ê ku bê duv maye ji xwe şerm dike û dîsa vedigere diçe cem pîrê û jê hêvî dike ku duva wî bidewî. Pîrê jê re dibêje: Dema tu şîrê min bînî, ez ê duva te bidime te. Rovî dibêje: Ma ez ê şîrê te ji ku derê bînim? Min xwar çû. Lê pîrê rê nade berê, dibêje şîrê min bîne. Rovî çi bike, çi neke, diçe cem bizinê û dibêje: Bizinê, ka hinek şîr bide min. Bizin dibêje: Tê çi bikî ji şîr? Rovî hal û meseleya xwe ji bo bizinê dibêje. Bizin jî dilê wê bi rovî dişewite û dibêje: Here hinek çilo ji bo min bîne, ez ê jî şîr bidime te. Rovî diçe cem çilo û dibêje: Çilo çil bide, çil bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîrê bide, pîrê duvê rovî bide. Çilo dibêje: Rovî, here dasê bîne, ez ê çilo bidime te. Rovî jî diçe cem Heddad û ji Heddad re dibêje: Heddad das bide, das çil bide, çil bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîrê bide, pîrê duvê mam rovî bide. Axirê Heddad diçe dasê ji bo rovî tîne. Rovî dasa xwe werdigire û diçe dide çilo û dibêje: Çilo çil bide, çil bizin bide, bizin şîr bide, şîr pîrê bide, pîrê duvê mam rovî bide. Dara çiloyê hinek çilo dide rovî û rovî çiloyan werdigire diçe cem bizinê û dibêje: Bizin şîr bide, şîr pîrê bide, pîrê duvê mam rovî bide. Bizin şîrê rovî didiye û rovî şîrê xwe werdigire diçe cem pîrê, dibêje: Şîr pîrê bide, pîrê duvê mam rovî bide. Pîrê şîrê xwe werdigire û hindek zengil mengilan jî bi duvê rovî ve dike û didiye. Rovî bi kêf duvê xwe tîne û diçe nav hevalan digere. Dema ku rovî digere, deng ji zengilên bi duvê wî ve tên. Hevalên wî li dora wî kom dibin û dibêjin: Kuro, te ev zengil û mengil ji ku anîne? Mam rovî jî qurnaze, evana berê henekê xwe pê kiribûn. Ji hevalên xwe re wiha dibêje: Birakno, ev zengil zafin, hûn çû qas bixwazin, ez ê ji bo we bînim. Hevalên mam rovî dibêjin: Ka li ku hene, ji me re bêje, em ê biçin ji xwe re bînin. Îja dinya gelek sar bûye û ji xwe bûye şev hêştir sar bûye. Mam rovî ji hevalên xwe re dibêje: Li ber çemê miksê, li wir ev zengilan gelekin. Bi hev re diçin cem çem. Ser çem tev cemet girtiye ji sermayê. Mam rovî duvê xwe dixe bin xwe û ji hevalên xwe re dibêje: Duvê xwe têxin binê avê û heta hûn bêjin bese, ew ê têra we zengul bi duvê we ve çê bibin. Evan roviya tev duvê xwe dixin binê avê qederek diçe, hevalên rovî ê mam rovî dibêjin: Ma ne bese em duvê xwe nekişînin? Mam rovî dibêje: Na, na,
بلا دووی و هندک دن دعاوی ده بمینه داکو بسپاهی زنگل پیوه چه بفن. قدره کدن ده چه مام رووی بری خود دیه کو دووی روویان تف پوچ بونه. ایجا مام رووی همه جنشکا و باز ده ده او دروه. روویان کو دووی وان دعاوی ده نه خواه کار دکن کو لپی مام رووی هرن لی دووی وان هنگی بجمده و زلخیه کی خود لپتی نه دوویی قد ده به. به این شکلی مام رووی طول آخوش روویان توادستی نه. بلی تفماشوان این هیجا. نبه نبه هون حنک خواه بکی ماسی و قصور این کسی نکن. دبکو او حنک این ما دلی وانجی بهیله. بلی چیروکا مجی لورچو دیاران رحمت لده و باوین گهداران.